Em nêzî salvegera duwazdan a fermana Şengalê dibin. Ji bo bîranîna fermanê li çar aliyên Şengalê pêngav hatin destpêkirin. Berdevka ragihandina jinên Êzîdî, Nojîn û Êzîdî û berdevka mamosteyên jin Lîza Feqîr dan zanîn ku bi vê pêngavê em ê destê civak û hem jî dîlgirtiyên xwe xurt bikin. Bi rastî jî bi wesîleya salvegera duwazdemîn ya fermanê heger Tevgera Azadiya Jinên Êzidî û em bêjin jinên Êzidî ji derveyî welat karibin ku hemleyeke wisa bidine ragihandin an jî li dar bixin gaveke gelekê girîng e ku ev 12 sal in heya roja me ya îro mesîrê êxsîrên me ne diyar e. Bi dirûşmeya wê jî tu jî bibe dengê dilgirtiyên fermanê bi rastî jî hem dirûşmeya wê hem jî di vê demê de Hemleyeke wisa bite ragihandin jî pir girîng e. Hem ji bo civaka Êzidî bi taybet keç û jinên Êzidî karibin ên ku ji destê DAIŞ derketîn gaveke wisa bavijin ji bo hemû cîhanê dibe weka tiştekî pir girîng û taybet. Ji her jineke ku demîr û wijdanê wê hebe û mafê jina bixwaz bê, Bi vê hemleyê ve rabê û ji bo vê hemleyê tekoşîn bike. Em zanin ku keç û jinên me yên Êzidî li seranserê cîhanê belav bûne. Li hem li her cihî bixwazibin hem lêkolîna bikin hem em bêjin bixwazibin ku wan êxsîrên me yên ku heyî pê re eleqeder bibin di dewleta de em bêjin niha 19 dewleta cinosayda civaka Êzidî qebûl kiriye jinên di wan dewleta de Karibin çin mafê ji keçên Êzidî, jinên Êzidî ji wan dewleta bixwaz bin û hem di Iraqê jî de banga me li hemû jinên Ereb heye û ev em bêjin jinên ku di Iraqê de karibin bi êşa jinên Êzidî bihisin, karibin ku destê xwe bidin destê ku do hem di ji dewleta Iraqê û hem ji van hizbên ku niha di Iraqê de ji bo vî erkî ve rabin û vî em bêjin hemleyê ve rabin. Da êdî dawî li koçberiyê li êxsêriyê were. Serî de em ê şehîdên 74 fermanan bîr tînin, em beşna xwe li ber wan ditewînin. Ez jî weke keçekî Êzidî ke li fermanê re derbas bûyî, li wextekî wisa yê bi zehmet re derbas bûyî. Bi destpêkirina vê hemlê bi rastî jî yanî cihê kêfxweşiya me ye. Li wextekî wisa yê bi zehmet e ke em ê keçê Êzidî karibin hemleyeke wisa bidine destpêkirin. Da em karibin destê xwe bigihîne êxsîrê xwe ka binê li kê derê bin û tiştê em ji Iraqê jî dixwazin ka bi vê hemlê bi me re harîkar bin û karibin misaada me bikin heta nêkî em êxsîrê xwe komî seriyek bikin û em keç û jinê digirtî em karibin bîne nêv miletê Êzî de. Bi rastî jî erkekî wisa gelekî î mezin dikeve ser malên girtiya de. Ew jî me re misaed bin da em karibin xwedî li wan îxsîre derkevin. Belê bi rastî jî bi wesîleya salvegera duwazdemîn.